Ev dem her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal dîs dubare em werin bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê. Ji xwe wekî we dît em hatin derbasî vê malê bûn. Dayika me jî rûniştiyê pincarê xwe çê dike, hûr dike ta ku bik firavîna mala xwe. Destpêkê em dayika xwe nas bikin, dayika me kî ye, ji kwî derê ye, navê wê destpêkê jî çi ye, hinekî li ser jiyana wê bi hev re em nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehla sehla ser çavan. Tu çawa yî, çi halê te ye? Baş î, tu sax bî, tu çawa yî? Ser çavar hatin, ehla sehla. Baş im, gelekî spas. Yadê em navê te nas bikin, navê te çi ye, tu keça kê ye? Navê min Şerîfa Hisên, navê bavê min Îsmaîl, ca Şehîd Mûrde, bajarê Dirbêsiyê. Ehle û sehle we û hatina we û serçava û gelkî bi xêr. Sax bi Rebbî. Yadê em nas bikin, tu ji bajarê Dirbêsiyê bi xwe ye an tu ji cihekî din hatî vê dera yan gund yan ev? Em berê li gunda bûn, em ji heştê dihatine Dirbêsiyê. Yanî va bû 42 salê me di bajarê Dirbêsiyê ne berê gundê dora Dirbêsiyê bû. Hatina te bajarê Dirbêsiyê bi zewac bû ya bi malbatî te hat? Na em malbatî hatin û em hîna ne zewicî bûn na. Em Dirbêsiyê zewicîne. 82 dat zewicîne. Ya dê ez vê bipirsim wexta zewicî emrê te çi qeyse bû? Xwedê emrê min 18 ketibû 19. Yanî baş bû, emrekî baş bû. A emrekî baş bû. Em ne biçûk bûn ne mezin bûn ya. Teqrîben çend sal çêbûyî tu zewicî? Êva 82 ma va bû 40 sal em zewicî. Teqrîben 40 sal çêbûyî. 40 sal çêbûye erê. We jiyanekî çawa te em bêjin destpêkê wexta te keçik bû çawa bû piştî tu zewicî bû çawa bû? Ê bi Xwedê hema bihesibîn jiyana me yek bû. Ino em û mala pê xwe li gundekî de bûn. E. Û em hatin vir jî em cîranê hev bûn. Û laya pê me me hevdû xwest ez û xwe xwe û di keçeya pê min jî di dom bûn berdêliyê hev. E. Em bi Xwedê em berdêlî zewicîn û heya niha ne rokê berdêliyê me xeyidîne û ne em xeyidîne. Erê wek em ji mala xwe bên mala xwe em bi hev re mezin bûbûn. Yanî jiyana me li gund em tev de bûn ewlo. Erê. Te xalê me hevdû nas dikir, te tebî û torî wî. Pê min lezem em cîranê hev li gund. Ewlo xanî giş bi hevdû bû û li vir jî em cîranê hev. Ev yeka han çi qeysî baş bû û xweş bû got te însanek yanî hûn zewicîn tu zewicî însanekî te wî nas dikir tebî wî. Em giş wek ana heya ana jî ê me jî heta ana Va emrê me bû 60 sal, yanî hîna xilafî û şitaxalî û yanî serê qirşkî min ne min dilî hiştî ne wî dilî min hiştî. Û em xelkê digot çar keçik û çar xort yanî gelkî zehmet bûn. Yanî berdêlî. Ême tifaqa me yanî hebû em baş me rokê jî dilê hevdû nehişt. Heta niha jî. Yanî berê mersela berdêrî zehmet bû ne te'del hevdû dikirin. Erê te'del yekê bihata niha a di jî te'delê dihat. Zilamê yekê bizewiciyaya hevjînê wê mala bavê wê digot ji layê xwe digot tu jî bizewic. Yanî pîreka wî baş ba ne baş ba digot tu jî bizewic. Yekî li hev nekira jina di baş ba ne baş ba wê berdaya digot tê jî berd. Hewilo ne baş bû wekî dinê adî bû. Meselen ez bêjim malbat ji vî tiştê ha netirsiyan û meselen mînak belkî ew jî wilo bi Xwedê neke va nebû jî. Ê ne ême malbata me çilo bû malbata me berê tifaqî hebû berê xerîbî nav me tune bû yanî dilmayî tune bû yanî tew ev ev tişta niha ser bala me jî. Bes wilo xelk hebkî ecî mayî diman. Bes ême li cem me adî bû. Ji ber xelkê dîtibû çi qeysî zehmet e. Xelkê digot zehmet e yanî we çawa heşt heb hev re liqandin zehmet e me digot na ê me adî. Erê rast. Erê. Te û xalêm kêfa we ji hev re dihat? Bi Xwedê adî bû laya pêm bû li be gundekî de bûn adî bû. Erê wilo. Û yanî ez vê jî bipirsim çi qeysî xweş got xwa te jî jintiya te ye. Gelkî. Ne? Gelkî. Wilo hûn nêzîkî hev bûn. Gelkî heta niha jî. Erê. Ana heta niha Zarokê wê ji mir dibê niyadê û zarokê min ji mir jêr dibê niyadê kes me ji hevdu zarokê me ji heya niha heya em çûn Şamê xwe em berî em çû Şamê zarokê me cîrana ji hev nas nedikirin. Hemû li xwe hev bûn giş adî cem heta ana jî. Ana wa lawê min lawê wê li Elmanyayê wextê mir diştexil dibê yadê ê hazir bin nizanin ez xaltîka wî im. Erê. Hedê ez vê jî pirsim, zarokê te çend heb hene? Kî li vir e, kî ne li vir e? Zarokê min çar keçik û sê law. Xwedê wan ji te re bihêle. Xwedê ji te re. Keçikek li Hesekê ew jî bûka apê xwe yê heqê. Û yek jî li me dayê aliyê Dêrikê bes berê li Kurdistanê me Şamê wê dayê Kurdistanê ew li Kurdistanê û lawî jî sisê bûn yek li Efrînê şehîd ket bera serê wek şah sax bi serok serê serokê me jî sax bi elhemdulillah ew em ne poşman in jî û di do ne yek li Tirkî yek ana nihê hema îro nede rokiyayê Elmanya ew jî li Tirkî bû ê kir nekir rê çênebû bê erê ew jî çû Elmanya. Û Xwedê dike çikê min jî li cem min e. Nîroz û Nisrîn jî li cem me ne û ez û bavê wan im. Çi xweşî xweş e ku zarokê te giştike li derdora te bin. Gelkî xweş e. Ew ew yanî ew çi laqta ji bîra me ro nar gava zarok biçûk bûn giş dora me re bin gelkî xweş e. Ê ana gelkî nexweş e. Yanî her yek derkê çûyê ê mesela ê şehîd ket ê wilo giş. Îja ne ez tenê me xelk giş wek min in qîzan. Yani vê wextê tu derbasî kîja malê bivê kes bê kul û derd tune yî, kes bê şehîd tune yî, kes bê feqîrî tune yî. Hema giş em giş wek hev dûne erê bi xwedî. Belê rast. Hedê em hevekî qala jiyana berê bikin, berê te çi kar kir, te çi kar nekiriye? Xwedê qîza me tu bê me Çi kar me kir? Bi Xwedê em me pûş jî dida hev û me ka hûr dikir û me ka dikişand û giş bi ser ya û ava bîrê bû em li gunda bûn ava hêlê bû me heye av ji bîra dikişand bi şirîta ser piyê xwe belkî şirîta me çel çel mitro bîr kwîr bû me av dikişand û me tanî malê jî wek tu ji vir herê vê riya am me av tanî malê bi satla bi teneka û bi seriya. Û pû mal bû, pez bû, me pez didot, me pez av dida, mesele me bin wî paqij dikir, em diçûn carna ber pez jî gava em zarok bûn, em diçûn ber berxika jî, em diçûn pincar jî, em diçûn kerenga jî, em diçûn her tiştî jî. Çol bû, gund bû, gund xweştir bû. Ji vir me nanê tenûrê lê dixist. Erê em sibê radibûn me hevîr dikir, me nan lê dixist, em diçûn bêrgê. Ê me pezê xwe didot, me şîrê xwe tanî malê, bê me bikira penêr, me bikira mast, ew jî me çê dikir, karê malê ev bû. Heya şişna çeka bi desta bû, mane wekana xesale bû. Bi Xwedê ro derdiket me kar dikir heyê nîvê şevê. Em radiketin. Em sibê radibûn hesabê berî. Erê. Ê me çêçik xwedî dikirin, me mirîş xwedî dikirin, me elok xwedî dikirin. Yanî karê gundan ne wek ê beledayî. Tu bê çi giş kar bû giş bi desta bû. Wê çaxê ne xesale hebû, ne ava henefiya hebû, ne karebe hebûn. Her wer me lempe vê dixistin. Piştî lempa hepkî ja yanî tiqedimî çêbû ja me likus vê dixistin. Belkî likus jî tê bîra te hewlo hepkî mezin bûn. E. Ê bi Xwedê jiyana me ev bû xweş bû. Xweş bû ne? Gelkî. Yanî em dinyê ne dihisiyan, em ne mesûliyê dihisiyan, em ne mesrûfê dihisiyan, ne me digot îro me çi bixwin, ne sibê, ne em îro çi çêkin, ne mûnet, yanî me mûnetê xwe gijî Wek ana me dîsa gij malê çê dikir ca gij malê. Me birxur dikelan, me birxurê xwe dihêra, me sindikê xwe û birxurê xwe ji hev derdixist. Ê sindikê kutilka ji malê bû, ê mesele ê iroqa ji malê bû, ê birxurê me ji malê bû, penêrê me ji malê bû, mastê me ji malê bû, hêkê me ji malê bûn, mirîşk hebûn, elok hebûn, pez hebû, heya goştê me jî ji malê bû. Ê ana newlûyî. Ê jiyana berê xweştir. Erê. Ez vê jî pirsim. Mesela vate gotine berê ne kehrebe ne av ew qasî tişt tune bûn. Tişt tune bû û xweş bû jî. Xweş bû. Ê aneka çima heger pênc deqe kehrebe de re tu dibînî yek radû pit pita wî û kehrebe çû û dinyê xera dike û rokê av tune bi dinyê xera dike. Ez bêm we wele we dinya xera kin wele me tariyê her kar dikir Û me bi ava bîra her kar dikir, ma qey em em ne insan bûn? Ê qey insan her derê insan dixeyirî, dinya nexeyiriyê, insan xeyirî. Insan guherî, hatî guherandin. Dibê îro ava me tune bû, îro henefî tune bû, îro kehrebe tune bû, îro me çep xesalê neşt, ez ê rûnê bi desta bişo. Yanî jiyana berê giştik wilo bû. Giştik wilo bû, me gişt bi desta, ne papor jî tune bû, xaz jî tune bû. Me av ser tifka germ dikir û me li ber rûdiniştin, me çekê xwe dişişt. Me sibê çek dişiştin heta êvarî. Ê ana ew pîrek çeka bişo heta êvarî, belkî hevjînê wê bê malê nehêlî derbas bişî. Wê bi îro teebî me. Xwarinê belkî deh roja li malê çêneke. Ê na ê me me di ber wî karî gişîr û me xwarina xwe jî çêdikir û mêvanê me jî dihatin û me wacibê xwe jî dikir û bi Xwedê em diçûn dawetê xwe jî dawetê me jî ne wekê ana bûn dawetê me du ro sê ro bûn. Mesela ê mala ê meriv berî hinê bi rokê dihate te dî hina jî hebû. Berî hinê bi rokê dihatin. Dawet û def û zirne û lê dixist û dîlan û me nanê xwe çê dikir dibû riwa hinê. Me dîsa pezê xwe şer jê dikirin û me nanê xwe çê dikir û me nanê xwe datanî û mêvanê me nanê xwe dixwarin. Wê ja rabana dîlana xwe, wê dîlana xwe bikirana, wê hina xwe me çê kiraya. Me hina li nerm dikir teştê ehewilo me li cîrana diwezeand. Ana ew tişta tune yî. E wêja me hina xwe çêkir wê di mêvanê me dîlana xwe bikirana heye nîvê şevî. Ê nêzîk wê biçiyana malê xwe. Ê dûr wê li cem me razana sibê radibûn me îja dîsa me îja nanê rismî ji roja bûkê çêkiraya. E me yê nanê xwe çêkiraya me yê bûka xwe banya zave mave neçûn bûka bînin. Bûkê me jî kiras û paç û xeftan li wan bû, qutik li wan bû, eba li serê wan bû, xêlî ser çavê wan bû, kesî wan nedî jî. Vê taliyê hebkî zave dihat xêlî bilind dikir, ya xeswa wê xêlî bilind kira, ya pîrekek cîranek wa çîk wê bihata xêniya bûka xwe rakira. Kesî bûkî nedî ne weke ana bû. Û ê bi seyara bi seyara bû. Ê bê ser got berê meşê bû meşê em ne giyanê. Hespa em ne giyanê. Em giyanê seyare bû. E. Ja wê rojê dîsa yê nanê xwe çêkirana. Wê feqîrka bûkê siba dibaniyana berî nan. Wê siba dibaniyana ew hesaba ha ana siba dirin ser kuafêra. Wê ja siba bûka xwe baniyana wê daniyana. Wê nanê xwe çêkirana, wê nanê xwe bixwaranaya, wê dîsa defa wan lê xista heta saet deh nehê şevê wê ji alemê bela bibana ev dawet xelas. Ê dawetê ana xelxe nêbûn sê saet in. Sê saet in derin diqedîn û vedigerin. Daweta layê tiyê min çêbû, min goştê di çêleka min tenê kirî nan. A layê birê min çêbûyî min goştê di çêleka kirî nan. Ez bêm elhemdullah ana ji wî nanî xelas bûm ji wê tavê. Ew tava berê ne. Tava berê guster agir ana bûyî mal hazirî yadê. Qet ji xwe re nêbûn. Derin met'ema. Wa bû wa zarokê me çûn ser kuafêra di her ji xwe nanê cehiz bînin. Lehmê bi sêniyê, lehmê bi hecîn bînin û han wê birinca hişk ya wa heya digê malê di bi qeşa. Welleh rast e. Wê bînin kî nana çê dike kes nema xwe teebînê. Erê welleh rast e. Ê erê. Îja cilê berê jî xweşik bû. Paç û kiras li xwe dikirin, dor eniya xwe girê didan, ev qutikê bi xerc li xwe dikirin ku diketin dîlanê di. Her du zilam û jinek û her du zilam û jinek te dixwest li wê dawetê binerima. Ne wek dawetê ana şixulê ya. Yadê em hatin ji xwe te sebanix çê dikir. Ji ber behsa ev tu çawa çê dikê te vê sibehê ji kû derê anî hûn jê hez dikin çawa? Belê wela em ez ji pincar hez dikim em ahlê berê ji pincar hez dikin. Vê sê çûn keçikê min got ji min sebanix bi çû anî em ê ji ana hûr kin û em ê bikelînin. û em ê ja bi kelek hêndik. Hinek dibêm xavî çê dikin mehdê min narê ew temayê jê nar. E ez kelek hindik lê dixim û ja diqel ê hêka bixwaz têxê yê wê têxê û ê macî têxê têxê û ê pîvaza têxê têxê. Em wilo çê dikin xwedê. Erê. Ji xwe em dibêjin efiyet bi ji bo we. Îro firavîna we jî ev. Bi leymûna û vana re xweş e. Erê û leymûn jî wa keçikê anî xebera tê got leymûna leymûnek me tenê hey çênabû çû anîn e. Û em maz jî li ber datînî, maz jî li ber sevane xweş e. Erê bi xwedê. Xwarinê were çi xweysî bi qewet e? Bi qewetê, giş vîtamînê, giş hedîdê, e ê fiqurdem bi wan re bi ji wan re baş. Gelkî jî baş. Fiqurdem jî re baş e, hedîd jî, çogar jî, çavar jî gişî re baş. Hedîdê wê ênû pir. Yadê em ve jî pirsin piştî wê bernama xwe bi dawî bikin. Te çi haziriya xwe û mûneta zivistanî kiriye? Xwedê me giş çêkirî qîzan. Penêr em çêdikin. Em mekdûs çêdikin. Em hemera çêdikin. Em mixelelata îsotin, xiyarin, qitînê em wan jî çêdikin. Ê şixulê mihşî em behcanê reş çêdikin, em dolma çêdikin, em em iş dikin. Nê işkirî bi sebra em lê nayê. Em bamiyê xwe iş dikin. Ev e tiştê ji fistanê. Te mireba çêkirine? E min mireba jî min a gula çêkirî û min a tirî çêkirî. Wellahî îsal min a kundira çênekirî. Ew ji keçikîn dibê mê çêk ez dibêm darê min tune ne ez çê nakim. Ser xazê dereng dikele. Erê rast e. Edî te bes em vê jî pirsin mireba gula çawa çê dibe belkî yek bixwaze ji xwe re çêk sala bê niha dema wê çûyî ji xwe a gula. Wellahî mireba gula min gelkî nizanîbû çêkira Yekê hacı mir çêkir. Ana a gişî ez cîranar çêdikim bes hema a gula ne tiştek wella. Hema qetira xwe me berra beroşê da me pîva her çiqêr ez ê heya carek dişta. Tamam. Spasiya te dikim. Spasiya te dikim. Kundira em çêdikin a tirî em çêkirkî em gişî çêdikin tu bê çi mireba em çêdikin. Erê walla. Saeta te xweş bû yadê. Kêf xweş bû bi vê dan û stendina bi te re. Saeta te xweş bû. Ahla sahla. De kap semê qehwakê tev di vexwin. Ahla sahla ser çava hûn kengî tê ser. Bînerên me dîs dubare min spasiya dayika xwe dike. Rastî kêdiyên pir xweş, civateke pir xweş me li kêreka dayika xwe qedand. Bi vê gotinê wê xweş û bîranînên demê berê yê ku ji me re anî ser ziman, ji dawend û govend û cil û bergê kurdî, niha jî em ji bo we dibêjin bi xatirê we.